نجد الفيدرالية هي المنقذ الآن أو اللامركزية. Bi nêrîna min federalî rizgarker e yan jî sîstema nenavendî weke Şêx Hikmet Hecerî dibêje, dibe ku nêrînên din hebin, her kes azad e, ev nêrîna şexsî ya welatiyeke Siweyda ye. Siweyda beşeke Sûriyê ye. Em cudakirinê naxwazin. Em Sûrî ne û ev gotina me ya destpêkê û dawiyê ye. Em ê her bêjin em Sûrî ne. Ji mafê Sûriyan e ku sîstema birêvebirina xwe diyar bikin. Lê ev yek di diyalogeke giştî de tê diyarkirin. Em weke gelê Sûriyê em daxwaza Sûriyayeke yekgirtî bi erd û gelê xwe dikin. نريد حكومة أو شكل لا مركزية إدارية لا تضمن. Em hikûmetekê dixwazin yan sîstemeke nenavendî ya îdarî da ku mafê me bê parastin. Maf û taybetmendiyên me hene. Ev maf û taybetmendî ne tenê ji bo parêzgeha Swêda ye, lê piraniya parêzgehan ev taybetmendî hene. Em sîstemeke welatîbûn, dadmendî û mafê mirovan dixwazin. معظم أهالي السويداء ما يناسب. Piraniya xelkê Siweyda sîstema nenavendî bo xwe guncav dibînin. Ev sîstem tên wateya parastina pêkhateyên Sûriyê û parastina maf û taybetmendiyên hemû pêkhateyên Sûriyê. Sîstema nenavendî li ser bingeha hevbeşiyê tê avakirin, ne li ser bingeha pişaftinê. نظام الحكم اللامركزي قائم على مبدأ التشاركية وليس على مبدأ الانصهار.